Dem baş guhdar û temaşevanên hêja li bernameya rojeva îro de li gel we me. Krîza Sûriyê dîsa proseyê gelek aloz û tevlî hev de ye. Her çend dem deman çirûskên çareseriya siyasî xuya dibin jî lê niha li her aliyên Sûriye hêzên navxweyî û derveyî di nav rikaberiyek xurt de ne. Li Rojavayê Kurdistanê jî çendîn hêz li ser erdê hene û her yek di çerçoveya berjewendiyên xwe de tevdigere. Rewşa navxweyî jî her çend bi hêviya yek helwestiyek Kurdî, yek rêziyek Kurdî dihate çaverêkirin jî li ser erdê hîn jî tiştek berçav di dest de tune ye. Destpêşxerî hene lê encam nîne. Balkêş e hêzên mezin ên cîhanê daxwaza yekrêziyek Kurdî dikin lê li ser erdê ev yek rû nade. Van pirsên girêdayî rojeva Rojavayê Kurdistanê em dê li gel endamê Desteya Serokatiya ENKS û berpirsê Rêveberê Nivîsîngeha Siyasiyê PDKS Mihemed Smaîl ji stûdyoya me ya Qamişlo bigirin dest û binirxînin. Silav kekê Mihemed. Wilo deng nayê min. Kek Mihemed min dixwest ez ji vir dest pê bikim. Çareseriya siyasî ji bo krîza Sûriye wekî ku niha dûrtir xuya dike tu çawa dinirxîne? La me hinkî pirsyar nebihîst deng kêm bû cem min. Ez ê pirsê dubare bikim kekê Mihemed. Çareseriya siyasî ji bo krîza Sûriye wekî ku niha dûrtir xuya dike. Tu çawa şirove dikê vê? Spas, silav û rêz ji hemî temaşevan û karmendên Kurdistan 24 re. Bi rastî krîza Sûriyê yanî qonax derbas kirine û derfet jî derbas kirine yanî neh sal wextî bikevit sala deha de milet bi tevayî bêhêvî bûye yanî heger xelkê sivîl be, heger opozîsyon be, heger aliyên siyasî be ji ber ku tengavî li ser tengaviyê û heta niha ecindê navdewletî jî yeklay nebûne. Ji ber vê yekê jî prosesa siyasî biryara navdewletî ya di do do 54 elesas dest bi komîta bibe, komîta destûrî û komîta hilbijartinê û ya qonaxa veguhêz û hemî xalên wê cêbecê bibin heta niha aliyên navdewletî û ecindê wan ne rêkeftîne li ser heta niha berjewendiyên navbêna dewletekî û di dua de ne û rêkeftinên du alî û du qolî û sê qolî ne. Ne şêwazekî navdewletî ye heta niha û pêngavê ku tên kirin jî ser erdê ber û wê prosesa siyasî naçin zû zû yanî ne rê kêm dikin ji bo xatirê prosesa siyasî. Tengavî her cihekî heta niha meseleyê çekdarî wayê li Idlibê yanî şer û wêrankirin û talankirin û berdewam e. Herwesa Bi hiceta grûpên terorîst miletê sivîl jî tên kuştin û û ew milet koçber dibe û kesek jî li wan xwedî dernakeve. Her wesa di menatiqê roja yanî rojhilatî rojavayî Furat ve ew jî heta niha grûpên çekdar li vê dirê û aliyên navdewletî her yekî destê xwe li pişta grûpên tabiê aliyê xwe de dide û destêwerdan çêbij zêdeyî li cîhetekî navdewletî. Perçak piçûk ji erdê çar hêzên herî meztir dinyayê de hêzên Emrîkan û hêzên Rûsa û hêzên rijêmê û yê Tirkî û heta Îran herwesa grûpên çekdar jî li vê dirê di vê erdeke piçûk de yanî hêzên xurt hene û ecindatin hene û ew ne bi hevdû re rêkeftî ne jî û tanişt hev in. Ev ev mesela hemiyê tê xuyakirin krîza Sûrî û çareserkirina siyasî hinkî dûr e. Ji alîkî dî ve ew prosesê ku bi aliyê çareseriya siyasî çin wekû heya danûstandinê vayê ew jî ecindên navdewletî nakokin bi hev re û ne rêkeftî ne. Yanî Siûdî niha dixwaze ji destê Tirkiye derxe wek dibê komîta danûstandinê vayî kongrekî çêkiriye Riyada Siya û her wesa beşên serbixwe yê ku di wê danûstandinê de her 80 wan biguhere hinekî dî deyne hinek guhertin jî tê çêdibin her alîkî li gorî berjewendiyê xwe dibêjin. Belê kekê Mihemed min dixwest her ez wê pirsê ji te bikim niha Nesir Herîrî îro di daxuyaniyeke rojnamegerî de destnîşan kir ku ew civîna ku Riyaz çêdibê qet napejirînin û Siûdî di nav hewldanan de ye ku opozisyonê parçe bike. Wekî ENKS helwesta we çi ye min dixwest ez wê yekê bizanim. Wala helwesta me bi rastî ew tiştên navdewletî çêbin yanî em neçar in em nikarin rê lê bigirin. Lê diyar e nakokiyê navbêna Siûdiyê û Tirkiyê ew Siûdiyê û Qeter de û navbêna wan û Tirkiye de her yekî dixwaze aliyê xwe xurt bike di hundirê wê komîta danûstandinê de ser serbixweyan yanî qewarên siyasî yê got komîta danûstandinê de wek xwe mane wê bimînin wek xwe lê ew beşê ku serbixwe bûn heşt kes bûn ew heştên serbixwe Siûdî hewl dide û karekî kiriye yanî weko mutemerekî çêdike ku heştê li gorî xwe deyne ne ê nêzîkî Tirkiya bin. Ser vê yekê wê wan biguherin ê berê heştê dî û bi lez û bez jî çêkiriye bê ku agedarî hemî etrafên siyasî yê ku yanî wek dibê rola wa di hundirê mesela danûstandinê de heye Bê agedariya wa em wekû qewareyekî siyasî di hundirê wê opozisyonê de em ne agedar bûn. Me hinek nav jî pêşniyar kirin navin serbixweyên Kurd ku karibin di wê de cih bigirin. Li ser vê yekê jî piştî navê wa qebûl bû vîze jî ji wa re hatin. Teyara wa taliyê lexo kirin. Pilêta wa qebûl nekirin gotin evana li ser bi aliyê siyasî de ne wekû di me re diyar e dibêjin ino ne serbixwe ne û ew kesên serbixwe ne lê vêca hev ev ajindeyê navdewletî mesela Siûdiyê û Tirkiya û nakokiyê got nav wa de eva ya tê pêşiya wek dibê opozisyona Sûrî û rê dirêj dikir ser çareseriya siyasî di hundirê Mesela Sûriya de û prosesa siyasî Sûriya de û pêşeroja Sûriya hinkî dûr dikin. Kekê Mihemed min dixwest li ser pêvajoya Komîteya Destûrî rawestim. Niha proseya Komîteya Destûrî wekî ku rawestiya ye. Welatên garantîkar Rûsya, Îran, Tirkiye ku welatên herî nêzîkî rejîmê ne serpereştiya vê proseyê kiribûn. Niha wekî ku ew prose qediya ye Gelo qedandina wê proseyê çareseriya siyasî ji bo Sûriye dûrtir xist nirxandina we çi ye? Komîta Destûrî civiya li Cinêv cara ewil cara di dua rijêmê xwest berpêya bide pê û nehêle go wek dibê pê de bimeşe û mehanin li vê derê li dera he mehaninin anîn ku ew ew komît karê xwe neke. Komît bê veguhestin ji pêkanîna destûrekî here bi aliyê meseleyê siyasî de, ecindê siyasî de. Ser vê yekê rawestiya ê Gir Bidirson nûnerê navdewletî şanderê navdewletî Rawestand heta ku binere heger Rûs arîkarî pê re nekin û gefê li dijî rijêmê nekin û ku neyên ev proses nemeşe ku Rûs garantiya wê negirin nameşe. Rijêm nayê nayê danûstandinê û giftûgoyê û nayê mesela destûrî destûreke nuh bê çêkirin û desthilatdariya wan ji dest wan bê derxistin bi rehetî zû zû nayê qebûlkirin ji qîber rijêmê ve. Divê Rûsya aliyê Rûs ew Karibin tiştekî bikin û ger bêdirson ewî hiştiye hêviya Rûsa ve û heta Rûsa nebînin ku Rûs nebêjin erê ewî dide xuyakirin ku ew komîta destûrî wê bisekine. Kekê Mihemed rewşa Idlibê ku niha di rojeva cîhanê de ye. Rejîma Sûriye bi alîkariya Rûsya êrîş dike lê li gel Tirkiye alozî hene. Wê rewşê hûn çawa dinirxînin? Em dijî yanî helwêsta me û nêrîna me zehmetî û tengavî bê ser xelkên sivîl û welatiyan kî alî bi ji qîbel kî kî ji cîhetê bi. Çi cîhet heger rejêm bi wila opozîsyon bi wila çi kes bi ê got destdirêjayê li ser sivîlan bike em hinkî nerazî ne û me em nîgeran in bo vê meselê. Lê ji ew aliyê navdewletî û nexasim Rûsya hewl dide ku rejêm bin sîha bin çarçewa Rûsya de van menatiqa distîne û vediguhêze û lê dixib hiceta grûpên çekdarên terorîst jî di nav wan de hene di nav wan de. Vêca ev aliyên navdewletî Neçar in ew nikarin ku van grûpên çekdar û yê terorîst û û yê tundrew û yê mu'tedil û opozisyonê ji hevdu veqetînin. Ser vê yekê yanî wek dibê milet tev de tê eziyetkirin û nexasim xelkên sivîn. Em gelkî nîgeran in û me beyannameyekî derbarî vê meselê derxistiye. Nîgeriyaniya me zêdetir jî ge ew xelkên ku koçber dibin ji Idlibê tên mentiqa Efrînê. Doro gundê gundewarên Kurda û menatiqê miletê Kurdê ku jê derxistîn wan tînin cê wa de niştecê dikin. Ev ya jî metirsîk di duwayî yanî tevlî ev xelkê he penaber dibin û şeperze dibin û tên ya dî jî tên ser milk û mal û samanên xelkin dî yê Kurd ku guhertineke demografî di mentiqê de çêbe û em dilgiran in û nîgeran in ser vê meselê jî. Kekê Mihemed niha civîna ENKS'ê ya giştî hebû. Di civîna we de yek ji babetên sereke ku we girtî dest demografiya guherandina demografiya li Rojavayê Kurdistanê bû. Hûn metirsiya we li ser vê rewşa guherandina demografiyê çi ye? Wekî ENKS'ê hewlên rêgiriyê wekî ENKS bê wekî her yek helwestiyeke Kurdî bê hûn vê çawa dinirxînin? Bi rastî mesela guhertina demografî yek ji erkê me ye bi kar û xebata me û berdewamiya xebata me ji ber maf û hebûna gelê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de. Guhertina demografî em ê dijî bisekinin di her hal de di her wext de çi imkaniyatê me yê heyî ji ber ku evaya tê ne mesela wek dibê Dijî terorê terorê ye yan dijî nakokiyên ku nabêna hêzên siyasî û siraatê siyasî de yî ev ya şerê miletekî tê kirin. Bingeheke cografî hebûna miletekî bingehîn pêkhateke esasî ji pêkhatê civata Sûriyê ku ji cihê xwe derdikeve û xelkên dî cihê wa de niştecih dibin. Ev hewldana ku vî awayî kar bibe em ê bi hemî şêwazê xwe Bi xebata xwe berdewam berdewam bibin dijî vê yekê bisekin û me dilgiraniya xwe derbarî hemî aliyan araste kir û beyanname û diyar e û helwêsta Encûmena Niştîmanî Kurdî gi di karê siyasî û diplomasî gel hemî aliyan çi di aliyê opozisyonê çi di aliyê dewletê Drawsê de çi di aliyê aliyên navdewletî wekû Rûsya û Amerîkayê xwedî rol û Ferensa û wan jî her wesa wekû raya giştî ya miletê me wekû hêzên Kurdî Hemî aliyên ew kesên ku hij yanî welatparêz û demokrat û liberal di dinyayê de em ê bangewaza xwe digînin tev de û hewl da me heye ku dijî guhertina demografî û me dilgiraniya xwe û nîgeraniya xwe didin diyarkirin bê du dilî derbarî vê mesele he. Kekê Mihemed li ser pirsa yekrêziya Kurdî, yekhelwestiya Kurdî di civînê de hûn rawestiyan. Helwesta ENKS'ê çi ye di wê derbarê de? Helwesta ENKS'ê gelkî diyar e û zelal e. ENKS'ê me dehê cara gotiye bi rastî û em cidî ne jî ku destê me dirêj kiriye ji bo yekrêziya Kurdî ji destpêkê ve heta niha û Encûmena Niştîmanî Kurdî ya ku xwediyê berevaniyê di ber hebûna miletê Kurdî bingehîn û mafê wî rewa de dike Dibîne hêza sereke ya wê ya Kurda ew yekrêziya miletê Kurd e, wekhelwêstiya miletê Kurd e û tevgera siyasî ya Kurdî ye. Ser vê yekê em ceddî ne û me telebe ji aliyê dî aliyê PYD'ê kiriye ku ew xalên baweriyê cêbecê bike heta niha ew tişt cêbecê nekirine. Me terefkî garantîdar lazim e pêwîst e dê diyar e ji ber ku berî niha rêkeftinê ku di nav me wa de binpê kirine. Ser vê esasî ew heta niha beyannameyekî derketiye bi navê îdara xweserî ya îdara heyî ku tabiê PYD'ê. Em dibînin ew ew beyanname îtîrafeke ji wan ku eno ew kiryarên xirab bi heqê miletê me hemî wan kiriye. Wexta dibêjin em ê tu ya meseleyê qanûnî nîne li pêşiya encûmenê bila karê xwe bike û ofîsê xwe veke. Yani delîl ku me ofîs girtibûn û me qedexe kiribûn karê we û me wan daweyî mehkema kiribûn. Ew xelkê derx me wan derxistî ji derve bila vegerin. Îtîrafeke ku wan hemû tişt kiriye. Ew îtîrafa hêna em dibînin yek sallik hebe tev de nexasim meseleyê girtiya û sergonkiriye. Ew vê ew jî diyar bibe û zelal bibe. Eveya wekû zemînek peyda bibe li ku em karibin terefkî garantîdar hebe ji aliyên navdewletî em hewl didin li gel Rûsa, Amerîka, Fransa karibin rolekî wiha rabin. Herêma Kurdistanê wan jî em hes dikin ku karibin rolekî wiha nexasim Cenabê Serokê Hêja Kak Mesûd Barzanî sê rêkeftin jî di nav me de ku çavdêriya cenabê wî de bûn û dîsa binpê kirin û ev bawerîkî hinkî nîne. Ew baweriya he divê bê xuyakirin ku bawerî heye heya ku em karibin yek helwêstiya miletê Kurd pêk bînin û em karibin cedî bin bi hevdû re vê qonaxa he ku li ser erdê şeraketeke heqîqî çêbibe Ge ew karibe bibe bingehek ji bo mafê miletê me di meseleyê siyasî û diplomasî û pêşeroja Sûriyê de. Kekê Mihemed nuha kekê Mezlûm Ebdî gava ku hevdîtina we bi hev û dûre çêbû ji raya giştî re dan destnîşan kirin ku eneke sedê ofîsê wa vebin. Girtiyên enekese li ser vana lêkolîn dê bê kirin û li gel enekese ev yek dê bê axaftin, danûstandin bê kirin. Amade ne ku enekese di proseya siyasî de beşdariyê bike. Di wan waran de hin daxwaz ji we hatin kirin, ji bo çi heta niha ofîs nevebîne, danûstandin di navbeyna we û rêveberiya xwe ser de yan jî PYD yan HSD de di van babetan de çêbûn kekê Mihemed? Heta niha bes rageyandin e û ez tekîd dikim heta niha bes meselê rageyandinê ne tiştekî li ser erdê çênebiye. Ew danûstandin, ew xalên baweriyê heta niha pêk nehatine. Mesela ku ji bo sergonkiriya û girtiya komîta çêkin, ême ji bo çi ew bila çi komîtê xwe çêkin, wê komîta ji bo çi çêkin? Wan girtine û cem wan in. Yan bêjin cem me ne ya me dane hineka yan mesîrê wa çawa çêbûye. Ser vê yekê ew ji wa tê xwestin. Em ne amade ne ku bikevin tu komîta û ne tu lêkolîna di va mesela de bikin yanî. Ew wan ji malê va birine, girtine û birine û temam. Yanî divê mesîrê wa bê diyarkirin. Ne hewcê komîta ne, mesela komîta ev e lêzivirandineke, tişteke xapandineke yanî em ne zelal dibînin û ne baş dibînin. Heger ceddî bin bi rastî miletê me bi rastî hewceyek rêziye, yek helwêstiye û em ev qonax derfeteke û heger ev xalê he wextê destpêşxeriya Frensî de Pêk anîba ev destêwerdana Tirka çênedibû belkî Efrîn û çiya Koban Serê Kaniyê û û Girê Spî û ew neçûban jî. Çira heta niha nekirin û her go vê tiştê texîr bikin miletê me li ber metirsîkî zêdetir e, tengavîkî mestir e. Divê evana bi şiklekî ceddî bê xuyakirin ki ceddî xwazin ne bes rageyandinê tenê dixwazin yekrêziya Kurdî û pişt re meremê xwe pêk bînin û dîsa lingê xwe lê bidin. Evaya divê tiştekî cedî ev mesîrê miletekî ye. Ew meselen rast e ez ez dibînim belkî miletê me ne hemî siyasetmedar e û her kes va xala ji hevdû derdixîne û ew ke ji gelek miletê me werê ku rêveberiyê ew PYD beyanek derxistiye û her tişt di aliyê xwe de kiriye û mayî ser Encûmena Niştîmanî Kurdî. Ne way. Heta niha ew xalê baweriyê berî guftugoyê cêbecê nebûne û tekîd nebûne û cediyeta we heta niha nexuyaye ji encûmenê re. Û encûmen me berî niha me sê rêkeftin kirine û binpê kirine divê yanî bi rastî jî bawerî ne bes baweriya me wekû hêzên siyasî heta layengirên tevgera siyasî çi welatparêzên Kurd ew bawerî ku ne pêk hatibe ku pêngavek çêbe û mesleha miletê me Mesleha miletê me, mesleha hemî Kurdê ku di vê deverê de dijîn, mesleha teman e û tevdî jî dixwazin gerentîdar bin û cihekî ceddî hebe, pêngaveke yanî bingehîn hebe ku em karibin esasek bin, em karibin ser ava bikin. Ser ava bikin şeraketeke rasteqîne, şeraketeke heqîqî ku li ser warê berfireh, warê siyasî û îdarî û leşkerî hevbeş de Ev bibe bingeheke girîng ku îro derfeteke mewdûî zerfekî siyasî dinyayê ji miletê me re heye. Qediya kurdî di nav astê navdewletî de cihekî baş yê girtiye. Mayeyê amilê zatî yê di hundirê kurda xwe bi xwe de gem karibin vê ser hev de bînin, karibin vê qonaxa he ji miletê xwe re tiştekî qezinc bikin. Kekê Mihemed niha gotinek heye, tê gotin ku Bi destpêşxeriya Amerîka hevdîtin li Hesekê hatine kirin di navbeyna ENKS de, PYD de, aliyên din ê Kurdî de. Rastiya vê yekê heye Kekê Mihemed? Na, navbêna wek teka teka erê bes bi hev re na. Yanî Amerîkana encûmen dît ê me em dîtin û me bi wara ev xalê he meselê Baradoxê siyasî deverê de û stratîjiya Amerîka di kê alî de çi her wesa bibore. Her wesa pêngavên ku baweriyê ku çê bi nav me de û çawa çi şiklî em karibin nêzîkayîkî li hev bikin û yek helwêstiya Kurdî di vê qonaxa he de peyda bibin em li ser wê yanî Amerîka mumesîla Wezareta Xariciya Amerîka û Encûmena Niştîmanî Kurdî em li hev rûniştin Û gumanê me heye ku li cem hêzên partiyên siyasî hinek partiyên kurdî jî li gel wa jî rûniştiye bes ne pevra rûniştina yan wela piştevanî û me jê xwest jî ku piştevanî bike ew garantiya rêkeftinekî bê kirin ew wek ku tê xuya diyarkirin karin bin piştevan bike arîkar bibin. Ne wekû damin bin gerentîdar bin. Em ê ji wa bixwazin me niha niha ew çûna utlê ne li vê derê ne. Me tewasil heye li gel Amerîkana jî û li gel Ferensiya jî ge em karibin ji wa bixwazin ge bibin terefkî garantîdar. Him ji qediya me re baş e qediya Kurdî jêr ser astekî navdewletî li jêr çavdêriya dewletên xwedî rol dinyayê de ku danûstandin çêbin ew xal him bawerî çêdibe ku ev rêkeftina he ku carekî dî binpê nebe ku miletê me car dî metirsî ji nav çi ez teqdîr dikim dilê her Kurdekî îro dilsoz Dixwaze miletê me nêzîkayekî li hev bike, miletê me karibe hêzên siyasî kurdî rêkeftinekî û yek helwêsteyekî bikin ji ber ku hêzeke ji Kurda hemiya re yê. Her kesekî Kurd îro çi li cihê penaberiyê, li kampa de yê ya di penaberiyê de yê yan welatê dorûber de yê yan di cihê xwe nav erdê de yê ew aîlatê ku zarê wan dûrî hev ketine ew her kes dixwaze yekrêzî kurdî çêbe ku karibe itminanek û bawerîk çêbe ku ev milet li xwe vegere û ser erda xwe û cihê bav û bapîrê xwe bijî û qediya xwe qediya kurdî ya ku ew muqedesa me hemiyan e û miletê me hemî qurbaniyên zor dehên sala de me ji bo vê kêşeyê danîne karibin em karibin vê dilê miletê xwe rehet bikin. Lê divê tiştekî esas hebe, tiştekî cedî hebe. Encumena Niştîmanî Kurdî ji aliyê xwe ve gelekî cedî ye. Divê karibe tiştekî wiha û amade ye ku pêngavin vî hawayî bike li gorî berjewendiyê miletê me. Kekê Mihemed diyar e proseya kongreya ENKS dest pê kiriye. Gelo ew prose kengî tewa dibe pêkanîna kongreyê hûn li ser rawestiyê ne? Di civînê de li ser Kongreyê tiştê ku hûn axaftin çi bûn Kekê Mihemed? Kongre Encumena Niştîmanî Kurdî bi rastî yê çaremîn berî niha qonaxa wî bû wextê wî bû em ketin qaa kongrê de jî û dîsa çekdarên PYD hatin xira kirin û kursî şkenandin û derxistin û nehiştin kongre bê darxistin. Ew ma heta niha endam hatine hilbijartin û xelkê wê jî yanî amadeya encûmenê heye gil derfetekî bibîne zemînek peyda bibe gi karibe kongrê xwe li darxe. Nexasim Encûmena Niştîmanî Kurdî di vê merhela derbasbûyî tev de bi rastî cê qeneriya qenata we re zor spasî hemî layengirên Encûmena Niştîmanî Kurdî û hevalê wê ê got komîta de kar kirin, tehemûl kirin û encûmen Nehiştin zeîf bibe û lawaz bibe û cih girtiye di nav miletê me de û nav astê siyasî û navdewletî de, nav opozisyona Sûrî de xwedî helwêsteke zelal e ku yanî heqê miletê me û mafê miletê Kurdî rewa wek dibê yek armancê wê serekî ye. Niha civîna Encumena Niştîmanî Kurdî biryar da ku komîtê wê dest bi karê xwe bikin ku karibin Kongreyê çaremîn yê Encumena Niştîmanî Kurdî wextê Kongreyê Niştîmanî Kurdî bê lidarxistin bi heqîqet niştîmanî Kurdî ye. Ji ber ku 50% hêzên siyasî Kurdî ne, 50% sivîl in, ew xelkên serbixwe ne, ew komelên xorta û jina û yê mafnas û hiqûqî û qanûnî ne. Herwesa ev komîta ev yanî kongreyê çarê vejîneke pêngaveke xurt e ji ji Encumena Niştîmanî Kurdî re karibe di vê merhela hede heqê miletê xwe derkeve çi di warê siyasî û navdewletî de be çi di warê cemahîrî de be çi di warê rêxistinî de be çi di warê aliyê piştevaniya miletê me li her cihekî ku îro lê ye vê tengava hew vê qeyrana hede Encumena Niştîmanî Kurdî destkeftekî mezin e ji miletê me re, destkeftekî siyasî ye, destkeftekî cemaîrî ye, destkeftekî Kek Mihemed ku gelekî bi kurtî tu ji min re bêje. Dengê miletê Kurd bigihîne astê navdewletî. Kek Mihemed gelekî kurtî tu ji min re bêje. Kongra ve hûn dixwazin li Rojavayê Kurdistanê li dar bixin? Belê, bê şek kongre em ê di Rojavayê Kurdistanê didaxine. Belê. Kongre wê di nêv miletê Kurdistana Sûriyê de, di nêv Kurdê Sûriyê Kurdistana Sûriyê de wê li ser wî astî dakeve. Em hewl didin ku karibin nûnerên Kobanê û yê Efrînê jî amade bibin. Her wesa nûnerê encûmenê xwecihî me nêzîkî 20 encûmenê xwecihî hene. Nûnerê hemiya berê hatine destnîşankirin, hatine hilbijartin ku karibin amade bibin. 50% ev in, 50% ji xwe hêzên siyasî yê partiyên siyasî yê got hundirê encûmenê de ew ê jî tê de amade bibin. Nûnerên komelên xorta û jina û û mujtemeyê hiqûqî û tev de wê tê de amade bibin karibin. Spas Mihemed İsmail endamê Desteya Serokatiya ENKS û berpirsê rêvebir. Yê nivîsingeha Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriye ku ji Qamişlo dibîne. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya rojevê îro heta bernameyê din a rojevê.